Îro serê sibehê çekdarên DAIŞ'ê topek avêtin ser bajarê Kobanê. Li gor çalakvanekî ji Kobanê ji ARK'ê re eşkere kir, got encama wê topê de sê kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û bêtirî pênc jî birîndar ketine. Ev yek tê piştî ketina bi dehan ji mûşekên hawin û topa 57 li ser taxên bajarê Kobanê şeva borî. Got şeş kes birîndar bûn û hatin veguhestin bo nexweşxaneya bajarokê Sirûcê. Çalakvanan eşkere kirin ku ew top ji aliyê rojhilat û rojava ve hatin avêtin ji aliyê DAIŞ'ê ve. Lê ji aliyê xwe ve hêzên YPK yên bi ser Partiya PYD ve ragihandin ku hêzên wan li nêzîkî bajarê Kobanê 55 çekdarên DAIŞ'ê kuştin. Di daxuyaniya Navenda Çapemeniya YPK'ê ku hatiye ku şevê din li gundê Gozêla yê Rojhilatî Kobanê hêzên YPK'ê karîbûn 11 çekdarên DAIŞ'ê bikujin û çend otombîlan jî têk bidin. Li gundê Şiranê jî heşt çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Her wiha li gundên Başûrî Rojavayî Kobanê di encama şer de li Mînazê û Momanê çekdarên YPK'ê 36 çekdarên DAIŞ'ê kuştin. Lê nehat diyarkirin hejmara qurbaniyên ji aliyê YPK'ê ve ketîn. Tê zanîn ku ev demeke çekdarên DAIŞ'ê herêma Kobanê dûrpêç kirine û ji dûr ve topan davêjin bajêr. Lê niha çekdarên DAIŞ'ê wêneyekê belav kirine û li ser wêneyê nivîsandine, Serbazên Dewleta Îslamî li nêzîkî bajarê Eyn el Ereb in. Lê li gorî agahiyan DAIŞ 10 kîlometran hîn dûrî bajarê Kobanê ye. Ji aliyê xwe ve jî firokeyên Hevpeymaniya Nav Dewletî şeva borî li ser bajarê Kobanê hatin û çûnê kirin û pêgehên DAIŞ'ê li gundewarên Kobanê kirin armanc. Her wiha li Girê Spî jî gorzên esmanî avêtin li ser navendên DAIŞ'ê li sê ciyan û pêgeheke neftê topbaran kirin. Ev nêzîkî 15 rojan e çekdarên rêxistina DAIŞ'ê bi sê aliyan ve êrîşî bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê dike û li gor amarên Netewên Yekgirtî heta niha bêhtir ji 130,000 kes di encama wan şeran de koçberî Tirkiyê bûne. Bo programa ARK Bahar Derwîş.